لیستۆکێکە گەڕۆک هاتیە چێکردن کۆ ئەسەمبوڵە پەنابەرێکی سووریە ناوێوێژی کردنە ئەمەلا بچووک لە 8 وڵاتان تێگەڕاندن. بڕیارە کۆ پشتی باکووری کوردستانی تورکیە لە جادەیەن یۆنانێ و لە ئیتالیا لە فڕانسا لە سوئیسرا و لە ئالمانیا و بەلجیکا و بریتانیایژی ئەو بێتە نیشاندان و گەڕاندن. ئەف ژی ji bo zêdekirina hişyariyê di derbarê krîza penaberan de. Ev bûka lîstoka gerok 3 metre û nîv e. Bi navê Emela Biçûk li ser awayê penabereke Sûriyê hatiye çêkirin. Li vê derê li nav cadeyên bajarê Dîloka Bakurê Kurdistanê têgerandin. Biryar e piştî Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li cadeyên Yunan, İtalya, Fransa, Swîsra, Almanya û Belcîka û Brîtanyayê jî bê pêşandan. Ev jî bo zêdekirina hişyariyê derbarê krîza penaberan. Amadekarê projeya vê bûka lîstoka gerok dibêje. Ew dixwaze bi vê rêyê çîrokekê ji cîhanê re vebêje. By telling the story, we want to focus attention. Biriya gerandina vê çîrokê em dixwazin balê bixin ser çîroka bi sedan û hezaran kes. Ku ti kesî ji wan ew geştakiriye ne bixwe helbijartiye. Dibe ku ew kesane li ser jiyana xwe û malbatên xwe ditirsiyan. Di geşta 8000 kîlometreyên xwe de di gerandina bûka lîstokê de 4 kes beşdarin. Du ji wan destên wê dilêvînin, yek jî ser û çavên wê û yekê din jî li nav dimîne da ku lingên wê bilivîne. Hijmarek bûke lîstokê birêve dibe. Ew bixwe jî penaberin. Yek xelkê Arîtrîya ye û yek ji xelkê Sûriyê ye. Ku malbata wî biriya geştekê dûr û dirêj xwegihandibû Tirkiye. Lewra hijmareke zêdetir û zêdetir di vê fikrê de ye beşdar bûne. Fikre jî bi vî awayî geş bû. Ev bûka lîstok li 8 welatan beşdariyê di sed helkeftan de dike. Ev fikre wiha diyar dibe got Emel di vê bûka lîstokê de hatiye berhevkirin li nav 8 welatan digere da ku dayîka xwe bibîne.